Niha jî bere xwe dime cem xanim Selma Silêman serkirde di Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurdistanî de ta ku bêhtir gotûbêjiyê li ser mijara ku PYD bi xwe danpêdanê bi belgenameyê xwe nake li ser zarokên Kurdan farz dike. Xanim Selma dembaş beriya hemû tiştekî ev xwenîşandane ku Ew xwendekarên bawernameya bekalorya ji dibistanên PYD wergirtine û di heman zanîngehên PYD de nayêne wergirtin. Çi şirove jê re tê kirin? Dem baş. Gelek spas, kerem ka. Dem baş, dengê te nayên xweş. Xanim Selma, dengê te tê, belê kerem ka. Dengê min gitê te. Belê kerem ka. Te pirsa min bihîst yan dubare bikim? Destpêka sala nû ya xwendinê ez li xwendekar û şagirtê me pîroz dikim. Tevlî ev tevlî ev pirsgirêka xwendinê li dar ji çend sala di ji ber wek em gijî zanin û hatî zelalkirin hebûna di sîstem û di minhacên xwendinê yek bi zimanê kurdî ye yê rêveberiya ku rêveberiya xweser bi rê ve dibe, ew jî ne meteref e, ne ji ti alî di hundirê Sûrî de ne jî dervê wê. Ya di jî a nîzama Sûrî bi zimanê erebî ew jî daket astek gelkî nizm ji ber ku girtina dibistana û dext li van dibistanê ê hindikî gimane ew jî di bajara de ne yek ji li Hesekê yek li Qamişlo di murebba emnî de em dibêjin. Hinek medrese ne ew jî giyay astek gelkî nizm li vir di xelk neçar bûn gi berê xwe bidin yan dibistanên taybet yan jî gi ew zarokê xwe bibin bajar nîdin yan ji dervî Sûrî jî derxin ya jî ew zarokê xwe dev ji xwendinê berdin bi rastî. Ana îro ro ev pirsgirêka xwendinê belkî piştî we dît li van vê zanîngeha a Rojava Bi rastî cê mixabiniyê ev ciwanana piştî ku 12 sala nifşê ê pêşî bû ku ji refa yekê heya 12 xwendin îro nayên qebûlkirin li vê vê zanîngehê. Yanî li vir de evana tê wataya ku ev xortana bê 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 paşeroj in wê windayî ne. Di eynî wextê de yanî ev kesana wek hat ji xelkê ne li cem tenê bi belge û bi bi wek dibê bi li ser ragihandinê û ser rûpelên civakî ev rêveberiyê ev berpirsê rêveberiyê za yanî gi ev sîstema gi ji xelkê re daxistî gi baweriya wan pê nayê eger wan zarokê xwe dişandin xwendina bi zimanê erebî û ezmûnên zimanê erebî û zanîngehê erebî lê li ser milet ferz dike bi darê zorê ew xwendina vî vê vê minhacî bike. Baş e xanim Selma niha pirs di vir de. PYD ku te bi xwe jî amaje pê kir yekem nifş yekem xul ku derçûne ji bekalorya ê xwendina PYD kirine. PYD danpêdanê bi şehada wan e yanî wan li zanîngehê xwe qebûl nabike. Madam PYD wê ji wan re çi bêje niha helwesta wê an ku PYD ev xwendin û ev rêbaza xwe ya îdeolojkirî ferz kiriye ji bo çi eger wa wernagire sibet pêşerojê de. Ji xwe evaya cê mixabiniyê yî, cê gihêviyê van ciwana yekcarî qut dike. Yanî evaya ev ka çi kar tê kirin bi rastî ev pirsa herî giring e. Evaya ji bedêla ku ev ê ez fi'len xwe bibînim berpirs û ber vê xelkê de û ez bibînim desthilat, divê ez vê xelkê bi xwe girêdim bi rastî. Divê ez paşerojekê ji vê xelkê re çêkim. Ne ku ez bihêlim ev xelkana berê xwe bidin cînî di diherin. Eger eger biçine cihnê dî jî xanim Selma danpêdan bi şehada wan nayê kirin yanî bi xwe danpêdanê xwe xwe nakin yanî ne li ser astê herêmî ne li ser astê Sûriyê ne li ser astê navdewletî danpêdan bi şehada wan bi nayê kirin. Bêjin ême bira pirsgirêka me çi ye ev rêveberî û ev destgehê wê ev biryarê ji van destgeha derdikevin li alîkî ne. Û daxwazê milet û waqe wek em bêjin daxwazê vî miletî tiştê li ser erdê dibe li alîkî din e. Yanî ana îro ez minhacekî dadixim ku bi te bawerî pê nekirî û tu van xelka pê didi xwendin û sibe ne teyb em ê bêjin ha ev ev ciwanên di ev şehade bi şehada bekelorya stendinê ka wê li kê dekê îtîraf pê bê kirin ji hundirê Sûrî û dervê Sûrî. Baş e xanim Selma me bên li ser wê çendê rawestin. Dema ku ENKS. Rijd bû li ser wê yekê ku divê xwendin xwendina nifşên Rojavayê Kurdistanê yan ku xwendekarên wê yanî malbat tê de serpişk bûye. Ew bixwazê bişêne dibistanên PYD bela bişênê, wî bixwazê ku bişêne dibistanên fermî yên ser bi rejêmê ve ku danpêdan bi şehadê we tê kirin. PYD bêdê şerekî ragihandinê li gel ENKS kir û got ENKS naxwaze Kurd bi zimanê xwe yê dayikê bixwînin, ENKS dixwaze zimanê rejêma Esed carekê dî ser me ferz bike. Yanî peyda bi îdia ev slogan ji ber çi dikirin dijî ENKS di dawiya wê de her weke gotina ENKS derket ku ENKS tekez dikir ku danpêdan bi vê belgenameyê nayê kirin. Baş e. Ev xwendinaya ne daxwaza Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Em dîsa jî dibêjin û em ê timî jî bêjin û ji vê daxwazê danakevin û wek daxwazek miletê Kurd e. Daxwaza miletê Kurd e. Deng, deng Belê tê. dengê te tê xanim Selma. Berdewam be. A heger ev rêveberî, heger ev rêberî felen dixwaze, zanê ez êm dixwazim tişkî bêjim nerîna min de nema bûyê mesela xwendin û tenê xwendin û hew. Îro ro ême ji me re bûyê Ji me wek Kurda bûye hebûn û nebûna me. Îro tu dirê bajarekê em bêjin bajarkî xur û kurdî ye heger em 95 bûn ji sedî îro em dirin sê ribê wê pêkhatê din û zimanê din e. Ev tê wata çi? Wata em ketine merhelakê hebûn û nebûna me. Li vir di çi tê xwestin? Heger ez fi'len ez rêveberîk bim, ez ez daxwazê mileta miletê xwe ez bixwazim ez ê li ser vê yekê kar bikim li ser mesela hebûna vî miletî ez ê ne hebûnê bikim qurbaniya xwendina bi ziman û sîstem zimanê kurdî û sîstema a ku rêveberiyê daxistiye ji ber xelk berê xwe didin ji derve xelk didin dû xwendina zarokê xwe ya wê derkevin ji derve ya wê berê xwe bidin û evaya jî wek dîsa ez dibêjim ne daxwaza encûmenê daxwaza miletkî ye. Îro ro divê ev miletaya bi axa xwe bê girêdan, ji kê tê xwestin, ji kesê ku vê vê herêmê birêve dibe tê xwestin. Baş e xanim Selma, bi vê siyaseta ku PYD'ê bi cî kiriye, xwendin bi vî rengî halê kiriye. Ev nifşê Rojavayê Kurdistanê ku di dibistanên PYD de gihiştine çi aqarekî berê we da çi, bi çi awayekî heta niha PYD kariye sîstemê perwerde û fêrkirinê ji hev bixê? Belê belê ji xwe ev kar kir. Ji xwe dema me digot me digot bera qe ev xwendinaya xwend ana xwendin tê de azad bin xelk. Yanî kesê ku xwe xwest gi bi zimanê erebî bixwîne bera here bixwîne. Yê xwest jî bi zimanê kurdî bixwîne evaya dibi qenaet û baweriyê wî wî çaxî ew tehemula mesûliya xwe dike. Ev jê tê xwestin. Lê timî musir bû ev rêveberî timî musir bû PYD gi ino na em ê vê sîstemê bi rê bibin û em ê û va îro em encamê wê dibînin li ser erdê. Îro ev kesê do belkî li ser rûpela bi rengekî gelkî xweş daxistibûn wan ciwana ino em nifşê berî bûn û me baweriya xwe pê anî û me dev ji xwendina bi zimanê erebî berde me got em ê bibin wek ezmûn ji xêrî xwe re em ê bibin Nimûnak xweş lê em bûn wek divê em bûn qurban, em bûn qurbana vê yekê. Gelek spas ji bo xanim Selma Sliman serkirde di Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurdistanî de ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.